Doh bi şev Îranê bi 330 rokêt û dronan êrişî Îsraîlê kir. Berpirsên Îsraîlê jî dibêjin wan 99% rokêt û dronên Îranê li ezmanan teqandine. Êrişa Îsraîlê ji çi pêk dihat binêr? Min ji we re tabloyek amade kiriye. 185 dron, 36 rokêtên kroz û 110 rokêtên zemîn zemîn yan jî ard ard. Ji ku derê êriş çûne ser Îsraîlê? Ji sê welatên Erebî, Sûrî, Iraq û Yemen. Çar welatan alîkariya Îsraîlê kirin ji bo ku rokêtên dronên Îsraîl Îranê li ezmana biteqînin. Çi bûn ew welat? Amerîka, Fransa, Brîtanya û Urdun. Çima Urdun? Urdunê got ez rê nadim ku rokêt û dronên Îranê di ser ezmanê welatê min re derbas bin. Êrişa asmanî ya Îranê bo ser Îsraîlê, rola Sûriyê di milmilanî û dijberiya her du welatên navherêmî de xistiye rojevê. Şeva şemiyê li ser yekşemê, Îranê bi sedan dronên kamîkaz, mûşekên balistîk û krûz êrişî Îsraîlê kir. Beşa herî mezin ji dron û mûşekên Îranê di esmanê Sûriyê re derbas bûbûn. Lê eger esmanê Sûriyê li pêş dron û mûşekên Îranê vekirî bû, tu êrîş ji nav axa Sûriyê li dijî Îsraîlê nehatin encamdan. Ev yek ji aliyê hinek çavdêrên rewşa herêmî ve weke nîşanekî tê xwendin ku Sûriye heta dikare xwe ji vê milmilaniya rasterast li gel Îsraîlê vedide. Di vê derbarê de birêveberê Navenda Raman a Lêkolînan Bedir Melle Reşîd ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Diyar e lihevkirinek hebûye ku hevpeymanên Îranê li ser sînorê Îsraîlê tevlî vê êrîşê nebin. Xuyayî biryarekî dewletî hebû hem ji aliyê Amerîkayê ve hem jî xuya bû zelal bû di navbera Îsraîlê û Îranê de wek ev fêmkirina han heye çênabe ji axa welatên nêzî Îsraîlê ve êrîşên berfireh bi ser wê nabe çêbibin. Ji ber ku eva han çêbibe wek em dizanin axa Sûriyê bak başûrê Sûriyê nêzîkî Îsraîlê yê zehf çi mûçe bin çi ev teyarê be dron bin gibên êrîşkirin pê ser Îsraîlê di deqa di bigên axa Îsraîlê û yê gelekî aloziyekî mezin belkî di hundirê wêna de çêkin. Ev yek ji bo mesela yeka di dua gi êrîşa Îsraîlê nî li ser Îranê çêbû di axa Sûrî de berî çendakî di berî deh rojekî li ser konsuliya Îranê çêbû ew jî tê wateya gi li ser axa Îranê êrîş kir Îsraîlê ji ber wilo bersiva wêna divê bû gi ji hundirê Îranê bi xwe were. Lê êrîşa asmanî ya Îranê li dijî Îsraîlê wekî bersivdanekê li ser êrîşa bo ser konsulxaneya Îranê ya Şamê bûye. Lewre hin çavdêr û şopîner wiha dibînin ku heta alaya Îranê li ser baregehên pasdaran û milîsên wê li Sûriyê were bilindkirin, axa Sûriyê dê her li jêr gefa bombebarana balafirên şer ên Îsraîlê de be. Di encamê de rakişandina Sûriyê bo nav şerê Îran û Îsraîlê tenê meseleya demê ye. Hisên Omer, Rûdaw.